Deriyê mala bê mifte, bê kilît e. Yanî tu biçî kuja malê ema dikanê derbas bê. Şeva Xwedê Teala şefa bike. Ev mije yek jî karê te ye. Ne? Emir bî çiqas sal e? 2030 ev emir sima. Berê dema yek dibû zave nediçû ba berber. Berber dihat ba wî malê. Bi daf û zirne bû, gundî dihatin derdora wî. Tiştê herî baş dizane çi yê di gunda de dibînim? Yanî jin alî hev dike. Erê. Ne? Çi xwarin bê? Keriyê bê şivan ji gura ra dibê seyran. Temaşevanê me ya ezîz, dema we xweş bê. Dê werin em bi hev ra gundekî ji başûrê bajarê Qamişlo nas bikin. Ema 25 kîlometr em dûrî bajarê Qamişlo ne. Navê gund Amêr e. Ji ber ku du gund li vir hene bi navê Amêr, dibêje Amira biçûk û a mezin. Bi me re bin em derbasî gundê Amira mezin bibin, em bi hev re nas bikin. Kerem kin. Temeşvanê me, em niha li gundê Amira mezin ne. Ji ber ku du gund li vir hene bi navê Amira tê naskirin. Ji xwe miletê gund vir em spasiya wan dike. Gelek kes jî hebûn belkî li bajêr ne, li karê xwe ne, ne ne li vir bûn lê ema ê hazir Merheba ji we re. Ser çavê me. Elo sar. Çawa ne baş ne? Wala tu sax be. Îro rok jî xweş e. Xweş e îro. Em li benda baranê ne, îne baran jî nehat. Baran jî nehatî û inşallah wê baran bê. İnşallah. Hema baranek bê mûsimê bê. İnşallah. Baran bê û çê bibe. İnşallah. Apê Fawz em dixwazin yekî dîroka gund nas bikin. Gund kê ava kirî? Kê dest pê kar gund? Ev Mihemed Elî ava kir. Tezbî Mihemed Elî û Hecî Hisên bû. Erê. Birê hev bûn? Birê hev dû bûn. Berê. Erê li Herimreş bûn. Herimreş hatin Girkê Kerê kirîn. Erê. Girkê Kerê hatin Amir ava kirin. Amir û Amir. Kalkê me Hecî Hisên li Amrê biçûk û kalkê me Mihemed Elî li Amrê mezin. Erê. Eh, di Amir de bû. Yani gundê we çend ne? Gundê me sê gund in. Girkê Kerê û Amrê mezin û Amrê biçûk. Erê. Eh. Ama hûn ji kijan eşîrê ne? Em Gulikî ne. Gulikî. Em eşîra Gulikî ne, eslê me ji Qirqatkê. Niha çend gundê we li vir Qirqatî hene? Niha ji we re dibêjin Qirqatî. Qirqatî ye. Gundê Girzînê. Girzînê Qirqatiya heye. Xirbê Şêx heye. Mişêrfê heye. Û ji xwe ev sê gundê we Ev sê gundê me ew jî Qirqatî ne, pismamê me ne. Belê. Ema wî bi navê eşîra? Eşîra Gulikî ne. Gulikî. Bes li vir me nas dikin, li vir me nas dikin. Mala Temo. Mala Temo. Qirqatî ne. Bes ke eşîra me em Gulikî ne. Berê sînor tune bûn. Belê. Yanî ana gundê me nî aliyê Qirqatê 18 gund in. Belê. 18 gundê me ne. Erê. Ji xwe em bêjin sînor berê tune bû. Sînor tune bû. Na eyne em cihê lê navbera Şengalê û em bêjin Mêrdîn e. Nisêbîn û Mêrdîn em bêjin Şengal ev navbera berê ev hemî berê mal tune bû berrî bû. Berê berrî bû. Ne. Îja li vir hat kalkê me Temo û Hesen bû û zarî nab Hemed Elî û Hecî Hisên bû. Hatin ev gund ava kirin. Navê gundê we ji ku hatiye? Gundê me ser navê avakirinê hatî. Amir yani bi erebî ye. Amir bi erebî ye. Erê. Û ser dewleta tu zanî dewleta rejîma Sûrî berê û ji ev Navê gund hemî xistin erebî. Hemî xistin erebî e. Navê kurdî jî kirin erebî û ê erebe jî kirin erebî. Çi navê kurdî kir tirkî. Giş kirin. Demê ev sînoran rabin ev navê kurdî ê resen ê herkes navê gundê wan çi ye? Bike na mesela navê gundê min Şiyê kirine Şêx El Hedîd. Ma Şiyê dikima Şêx El Hedîd dikima. Ne? Herkes vegerê ser navê xwe yê esasê binge. Li vir em 24 çar çar mal in li vir. Taban hinek ji wa derketine çûne em teqrîben gelek çûne Qamişlo û ji Qamişlo hinek derketine ji derve Ewropa û li vir jî Em 24 mal nat gund ne. 24 mal. Navê te ne pirsî. Navê me Elî Temo. Elî Temo. Serçava. Niha birê Elî gundê we 24 mal e. Çûne Mervê Qamişlo ê derketine li Ewropa li li vir Du mal hene, du mal ereb hene cibûrî bi xwe tabanê û li vir du mal jî hene ew jî mervê me ne mala mer'î xalê zarokê me ne û em Ew çi eşîr ne? Ew xelecî ne. Xelecî. Û li vir jî xaletiyê me heye, xaletiyê bavê me ye, xaletiyê birê min jî dibêje. Yanî em malek in li vir. Belê. Em car diwan ba te bi Fuas. Berê şa û şîn ne? Şa û şî. Yani em bêjin bi erebî dibêjin ferah û hizn. Ne? Kurmancî dibêjin şa û şî. Çawa bû? Mesela dema şahîk çêbiba û dema em bêjin mirîk çêbiba. Çawa çêdibe û eza çêdibe. Çi merivê hene tê hazir dibin, mezinê me nî got bi wacba re dibin. Bi vî şiklî dawet jî. Na na bere çima behsê dikim ji ber ku gundê we Kurd û Ereb hene. Erê. Kurd û Ereb in, em dirin ew tên eza me, em dirin ezê we, dawetek be me, ferhek bi tiştek be em. Yani her tiştê we yek e. Her tiştê me yek e. Ti xîlaf name tune. Baş e. Yani ew ji xwe zatê civakbûna em bêjin xurt ew yani. Navbera Kurd û Ereb û Siryan û Ermen. Ji xwe em bêjin Rojavayê Kurdistanê bi vê rengî tê naskirin yani. Her giştî milet bi hev re. Me dayî wa, wa dayî me. Heta zewicî jî ji hev dizewicin. Zewac jî ji hev du zewicî ne. Dawetê we berê çawa bûn vê? Wala dawetê me berê usbuekê heft roja em Heftekê. Heftîkê em direqisîn. Heftîkê sax. Te bi govend digert. Govend. Û û Wê çaxê kert ma kert tune bûn. Erê. Yanî gundiyê dora me giş heçê me nas bike Erê. û me nas jî neke. Digot dawet li filan gundî ye. Dengê muzîkê dikirin. E, dihatin. Erê. Dihatin diraqisîn. Dahol û zirne jî hebû? Dahol û zirne hebû miho. Miho. E, e. Ku derê bû? Ji Amûdê. Amûdê. E, miho jî hebû e. Erê. Miho jî li, li zirneyê dixist. Erê. E, bes ekter şî ê me e, kêfa me ji Hiznî re dihat. Hiznî. E. Bavê Adil. Bavê Adil. Ew dawetê me çêdibû ji wî pê lê nedixist. Bes daweta min tenê daweta min tenê rehmetê Mihemed Şêxo û Behao û Adil. Her sî me anîn. Daweta min da. Hemed Şêx rehma Xwedê lê bê. Ê te jî be erê wala. Stran xweş digotin. Ne? Gelkî xweş bû. Erê wala. Di gundê we de ji kes stranbêj derneket? Kes stran Gundê me? Stranbêj na. Kes derneket. Na na kes derneket. Na. Demê vî dikin kî rojê we tim kêf xweşî bin û govend bê. Ez nizam tiştî din ji xwe we li gund xwend. Me li gund xwend e. Ne. Xwe dibistan li gund heye. Me li gund xwend hinek derketin mühendis, hinek derketin mamoste, hinek derketin taban hinka nîvê rê jî dev jê berda. Kesî rû bû tuxtur, hendezyar hene. Gundê min gizî min qirqatê. Erê. Na behsa gundê we dikir. Na na gund behsa Amir dike. Mühendis e û mamoste derketine. Tu dixwaze silafa xwe ji kesî re kê? Walla. Kesî rû we zû de nediye were gund. Yani We bîrê kirî. Em silavê xwe çi kesê gil me bipirse em silavê xwe jê dişînin. Miletê we ê li Ewropa. Ê li Ewropa, ê li ê li Qamişlo. Ê li Qamişlo çi kesê li me bipirse û çi kesê Ez êm silavê xwe ji gişar dişînim. Em jî silavê xwe rê dikin. Bi vî dikin gundê we ji vê mestir bê, ji vê xweştir bê. Spasiyê we dikin. Mala we ava bê. Gelek spas bi we. Saeta we xweş bê. Dembaş temaşevanên me. Deriyê mala bê mifte, bê kilît e. Yanî tu biçî kuja malê ema dikanê derbas bê. Ji ber ku bîr baweriya gund milet bi hev de heye. Niha min derbas malekê bin ka jinekî jî di vir e em ê sirafekê li wan bikin. Ji xwe em li gundê Amira mezin in. Ji ber ku du gund hene bi navê Amira. Merhaba yadê. Roj ba sibe bi xêr bê. Çawa ye tu baş e? Tu baş e? Başim gelkî başim Navê te bi xêr? Kerîme. Kerîme. Maşallah ev nav kê te kir? Nav camil min kirin. Ciya te? Camil min kir. Kerîme. Kerîme. Yani yekî re camêr bê? Dibe Kerîme va. Ne? Ez Kerîme. Wey ser çaviya de. Tu baş î? Çavê te baş e. Mîvanê te jî ne? Cîranê ne? Ev bûkê min in cîranê min in wilo ne. Erê. Min got hema tu derbas kija malê dibê gundan bê mifte. Ne? Hema dikanê bi xwe vekê û derbas bê mala wan bê. Çi xweş e. Na ê bajariya deh mifte wan hene, deh kît wan hene. Deriyê xwe digirê, nûda çawa dikê ne? Ê gunda. Wilo ne. Derî vedikin û derbas dibin. Nan ji kê re lazim bê, bilxur ji kê re lazim bê. Bilxur lazim bi zê wilo herim. Xwedê te dî ez em gelkî berê teebîn. Berê gelek teebîn. Em gelkî teebîn berê. Xwedê nik migê me kabokê me giş dêşin ji teeba berê. Xwedê rehetê bide. Erê Xwedê em Te çi kar dikir berê? Ê Xwedê pez bû me dewê xwe dikila pezê me hebû em çûn bêriyê me bêriya xwe dikir û me nan tenûrê çê dikir. Erê erê. Em gelkî teebîn berê. Welhemdulillah niha ka înşellah em Dinya rehet bûye niha. Dinya rehet bûye berê wele dinya rehet bûye. Dinya pêş ketiye. Dinya pêş ketiye rehet bûye elhemdulillah. Yadê te xwend? Na welleh min nexwend. Te nexwend? Na welleh min nexwend. Binêrin temaşevanên me binêrin. Niha zarokê me em bêjin lawikên me zarokê me keçikên me hemî bi kurdî dixwînin. Ne ez mezin bûm ez berê a berê me. Niha niha Berê wen medrese tune Berê medrese hebû bes Tune te nexwend. Min bavê me min nekirin medreseyê de. Digot me we têxin ber meled û em neketin ber mele û me mêrê xwe kir û em hatin. Ana xweştir bûye. Ana xweştir bûye. Niha zarokê te jî dixwîne? Çend zarok te hene? Zarokê me. Zarokê min çend in? Mezin in elhemdulillah. Li Xwedê bêlê. Elhemdulillah mezin in. Çend in? 12, 13, 14. Wala pênc lak û çar keçik in. Ay maşallah Xwedê bêle, Xwedê bêle ya Rabbî. Li ba te ne te zewicandine? Li ba te ne te zewicandine? Na na min giz zewicandin. Xwe ji wan xelas kir. Elhemdulillah. Min giz zewicandin. Û zilamê te? Bi Xwedê çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Ê te bijî. Rehma Xwedê lê be. Erê wala ê te jî be. Yani baş zarokê te jî derdora te ne? Zarokê te li vir ne li gund ne? Yek li gund û yê di li beled in. Bajar. Qamişlo. Ey baş. Silafê me ji bo zarokê te. Silafê me ji bo zarokê te. Ev li vir çi heye? Li vir çi heye? Li vir Xwedê mal û hundir û û keroşkê me hene. Pezê me berê hebû çû. Me tev hingî dî. Wî jêr bên çi? Keroşk. Keroşk. Ê me bê keroşk. Keroşk. Milê xerbî dibên keroşk. Ka aşitî çi dibêjin? Hevalê me aşitî ne? Kîrûşk. Ew dibêjin kîrûşk. Em çi dibêjin? Kêrge. Aa, çi zimanê kurdî dewlemend e. Wîn dibên kevrûşk. Kevrûşk. Ew dibên kîfrûşk. Em dibên kêrge. Bine çi zimanê kurdî dewlemend e ya. Mesela wîn dibên deve, em dibên hêşter. Berê. Çend vir, çend batene kerûşk hene? Ê Xwedê nizane ew kin aniyê. He. Feqîra nih me nih em wa xwe aniyê xwedî dibin belkî deh pazdakin wilo pîstin. Û mirîşkê me jî hebûn êş ket wa. Ka xwe heft heşt. Ka em li bi serê kevişka. Hûn çi didinê? Em nan didin wa, em ceh didin wa, em Nan û ceh. Nan û ceh. Sakî nan li vir hebû. Ka nan? Ha li vir bû. Em nan didin wa em gelkî li wan xwedî. Ka ne bidê ka ê were. Belkî bitirsin. Na na natirsin. Gerek te nû. Bavê bavê bixwe. Ka birçî bên ê bên. Û têr bên ji xwe ne. Hala hatin. Zarok hatirsin. Zarokê me dikevin ava. Çawa banê dikinê? He? Ka banê kî? Wala hatin. Ha. Hatin hatin. Ne? Çawa hatin? Hatin. Elhamdülillah. Mala birçîbûnê nekeve bes. Na na xwarinê vê sibê me dane wa hîn têr dike. Wa ceh jî ceh jî didinê. He? Ceh. He ceh jî didin wa. He he. Bine çawa dixwin. Bu temaşevan binêrin he. Çawa. He çawa li hevdu civiyane û xwarina xwe dixwin. Erê bi Xwedê li hev civiyan û xwarina xwe dixwin. Erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê. Lawkê min Ne zû dal bawa ne. He? Ne zû dal bawa ne. Ê Xwedê belkî berê we be zû ji havîn ve anîne. He ji havîn de. Erê Vir jî mirîşk ne. He? Vir jî mirîşk ne. Vê dekê mirîşk ne. Erê bi Xwedê. Çend mirîşk bi hate hene? Niha niha heş mirîşkê min. Hala Berê rovî hebûn dihatin mirîşk dixwarin. Carî tên rovî. Rovî tên mirîşk. Hîn hene. Hîn hene. Wa. Walla hîn hene. Kûçkê we jî ber derî hebûn. Kûçkê me jî niha carî ber derî. Çawa rovî tên dixwin? Na na kûçik jî derbas wê bixwin. Nemerdiyê nakin. Dixwin. Ne tenê rovî dixwin, kûçik tên dixwin. Kûçik jî tên dixwin ya bo. Herê bi Xwedê. Herê bi Xwedê rihê min. Ji ber wê vê derdora wê jî we girtiye? Me got ji bo yanî qaso em paqij bin wilo em jî xwe piçkikî hema paqijî bin. Çend mirîşk hene? Ev mirîşk in erê. Çend in? Heşt in. Heşt. Heşt in, heşt mirîşk in. Heşt baş e. Lawkê min. Yani em ê. Hebûn mirin. Mirin. Erê wela hebûn mirin. Man heşt. Man heşt. Serê te sax bi Rabbî. Sax be ya de. Kal vir jî sanki em bijin. Çi dikin vir? Xwarin. Mutbexa me ji wal wir. Kutilka çi dike? Sanki ew çi? Kutilka çêkir va min ha îro kutilka çêkin. Wet bejara. Çawa? Başım. Navê te çi? Xêr? Rîmes. Cîmes? Rîmes. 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 Ka zarok vir jî hene? Kam navê te çi ye? Rîmes. He? Yusuf. Yusuf. Navê te? Şêrînê. Hêlîn? Şêrînê. Şêrînê. Şêrîna min, were ba min. Yala de baş Şêrîn. Quwet be jara. Min çawa ne baş ne? Wala siba da pîbaz. Ne? Çawa ne navê xêr? Firyal. Navê te? Rayfe. Sabah. Kezban ba te vir. Min kutilka çê dikin? Em kutilka çê dikin. Walah baş e. Ya karê gundan xweş e. Ema siba radibin mastê malê heye. Mastê mal hene. Bulgur heye. Ne? Her tiştê wan destê wan de. Her tiştê me ji ber destê me û ji yanî. Ne? Tiştê herî baş dizane çi yê di gunda de dibînim? Yani jin alî hev dikin. Erê. Ne? Erê. Çi xwarin bê, çi em bêjin çi kar hebim alîkarî hev dikin. Berê em alîkariya hev dikin. Ne? Em ê sibeha rabin, taştiya xwe bixwin, zarokê xwe bi cî bikin û em em karê firavîna xwe dikin. Karê firavîne. Dîrek em karê firavîne. Saet bi yek dudu lazim e hege Hazir be. Erê. E bajara ne wilo ye? Na li bajara ne wilo ye. Ne. Ji ber êg ji karê xwe bê wê bê hazir bê firavîn zarokê me wê ji medresê bên ji bo hazir be. Di gunda ji xaza te dibistan heye medrese heye? Zarok diçin dixwînin. Zarokê me dirin medresa me heye. Niha berê xwarin gelek hebûnê kurmancî. Heyna ew xwarinê hene di gundê we de? Hene. Her tişt heye hîna li cem e. Mesela berê tiştek hebû ana tune. Mesela xwarinek berê hebû ana min çênakin çi ye? Belkî Berê goştê berê bavê min dermale digirtin. Em zarok bûn wê çaxê. Digirtin û berade tune bûn cem e. Giş xwê dikirin û dikirin kîsad û datanîn. Fîreza tune bû, berade tune bû. Ê ana ka ne wilo ye. Niha berada çêbûne? Ana Berê jivistan be her kes bermala çêdike. Jivistanî dermala. Yani bermala em dibe qawirme. Erê. Her kes nav kî dinê dikî. Erê ji bo yani guştê wan hazir bê. Erê. Dema mîvanek bê, dema xwarina wan çê bê. Qelî çê dikirin. Erê, qelî. Came qelî çê dikir û û ji bona hazir mêvanek dihat hazir bû, mal hazirî bû. Berê. Çi xweş e. Berê xweş bû, gelekî xweş bû. Ana jî xweş e. Ana jî. Em bi rengekî din e. Ana jî em rengekî din jiyan dibin. Berê. El. Yani niha kutilkê we li vir mîne îro dest pê bikin niha. Erê. Ne. Em ê anaka dest pê dikin, çê dikin. Destpêkê pîvaz e. E destpêkê em ê pîvazê xwe hûr kin û em ê goştê xwe jî cazimê biqelînin. Erê. Û em heşwê caz dikin û em ser rûdinên û em çê dikin. Baş e. Em jî spasiya we dikin. Em jî gelekî spasiya we dikin û hûn ser sera û ser çava hatine. Ser serê me hatine. Xêr hatine. Yala destê we sax be bi xatirê we. Temaşvanê me, em li gundê Amra mezin e. Em derbasê malekî bûne cem Abdê Ebdîlle. Ebdîlîle. Ne? Bavê Emer. Bavê Emer. Ser çavê min. Sağ ol. Û lawkekî vir navê wê Qeys. Ne? Qeys. Dixwînê? Tu dixwînî? Naxwînî? Na. Tu çend salî ye? Pênc salî? Xwedê te bêre. Apê Ebdullah ez were ba te. Bêje. Te dî rastî jî gelek nexweşî bi destê însana rehet dibê. Belê. Yanî nexwandine, neçûne camia nexwandine. Belê. Nebûne doktor lê ema gelek em bêjin di gunda karekî baş kirine. Dermana çêdikin, em bêjin cebarcî bê, berê jina zarok diweldandin, pîrek ceribtine. Ev jî yanî her kesî ji bavpîrê xwe girtîbû. Rast. Ne? Rast. Te jî ûro. Ev jî jêr bên xirtikî. Erê. Zarok. Erê. Wek sermakeyî. Ka bide min vê. Wek sermakeyî qirka zarokê digire. Ev mesela xirtikê û nexweşiya xirtikê bi destê me dire, bi destê kalkê me bû. Kalkê me da bavê me. Navê kalkê te çi bû? Navê kalkê min Dawûdê yî. Navê bavê Dawûdê Mer'î yî. Mer'î çilo em nizanin. Te nas kir. Da kalkê me Dawûdê. Kalkê min Dawûdê da bavê min navî Ûsiv bû. Bavê te jî? Bavê min da rehmetiya ca min. Rehma Xwedê lê bê. Qîza a pî bû. Û ca min da min. Yani lazim e her yek bide yekî. Her yek bide yekî. Di malekê de çênabe du du çê bikin. Ne? Lazim e her kes di malekê de yek. Yek be. Yek be. Tu destê xwe bide yekî din heya bi çê bibe. E destê xwe zê bidim yekî din heya çê bibe. Çi tuxturî em bêjin hebê ê em bêjin te dî gelek em bêjin em bêjin dema jehrê dikevin. Belê. Ne? Belê. Gelekî nexweşê dinê jî ew jî eyne bi. Ew jî e. Ji ana destê min de yî. Ez zarok xirtikî dikevin. Tên cem me ez qirka wan çê dikim bi. Na tişkî bêjim. Na ev dem ev nexweşî qirkê dikevin e qirka wan. Dema zivistan dibê. Berê zivistanê de yî. İltihab çê dibê. İltihab. Ne. Na biçin doktora destê wan rehet nabe. Ê wele şixulê textora şixulê dermana ye. Ev vaya tişkî kevnare yî. Ev vaya tişkî ji eyamê berî textora de yî. Ji ev ev eyamê sedsalî. Ev emrê na zêdî sedsalî. Yani carek tenê were ba te? Careke. Divê sibê bi, serê sibê bi. Kîjan rojê bi? Kîjan rojê bi mişkile tune. Bes divê serê sibê bi li xurînî bi. Li xurînî yanî tişkî nexwe. Ê tu çawa zanî ew nexweşî ye lê ne ew nexweşî ye? Xuyayî gava zarok dikuxwe xuyayî. Wilo xirt xirt ew zêr bê xirtikî xirtixirt ji qirkê tê. Xirtixirt ji qirkê tê. Gava ez destê xwe didim ser zengelolkê xuyayî wek nabdayekê di bin destê me re çêdibe. Belê. Ew nabdaya xuya yanî a xirtikî. Em dê xirtikî yanî bi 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 berê xirtikî yanî xirxir jê tê. Xirxir ji qirkê tê. Ji nav ji wir hatiye. Nav ji wir hatiye. Belê. Apê Ebdillah wek din di gunda tu çi karê dikî? Karekî din dikî? Karekî din wela em karê me em derasa me heyî û şixulê sûka pez e. Oho. Ana ne wexta derasa pez niha çawa ye? Niha bi Xwedê sûk mirî ye. Sûka pez jî? Sûka pez mirî ye. Ser vê çîka baranê û ev meş çîka sûk jî mirî ye. Îsal baran jî tune bû. Baran jî tune. Gavak baran tune be hemû tişt disekine. Belê. Belê. Na em bêjin qeys li ba te ye? Belê. Ne? He. Ka te çawa cer çêkê? Qeys ka wer. Ka wer cem. Ka cem ve apu. Ka wer ahli dehmê. Ka berê xwe bide kemîrê jî ji bo temaşe. Ha ev de. Erê. A evaya. Erê. Ev gavak mero hewl li destê xwe dê wilo dibê xirtik xir deng tê heyî. Di bin nabda tiliyê mero de. Îja ev kêr e. Erê. Kêr e. Av e. Em dixin nav avê de hewlo. Taban em lê dixin em dibên ji dest û bav û kalê me de, ji dest û bavê kalê me de, wilo serê xwe rakila bikin. Ji dest û bavê kalê me de, ji dest û bavê kalê me de. Te du cara dibêjî? E. Ji dest û bavê kalê me de, ji dest û bavê kalê me de. Serê xwe rakila bikin. Ji dest û bavê kalê me de, ji dest û bavê kalê me de. Erê. Te şil kir destê xwe, tiriyê xwe. Şiva, şiva Xwedê Teala şefa bike. Ew. Elo. Ew. Carekê rehet dibe. Carekê rehet dibe. Ew kuxik Ev zaro evaya ev û ew zarokê wan din ev careke. Her çile. Her çile carekê. Her çileyê. Zarokê gund hemî tê mate. E. Em bijî gundê derdora. Evaya ewila çile qirtikî ket. Erê. Hat cem pîrek pîrka yîna û anî. Em rehet bû elhemdulillah. Belê. Roke. Belê. Apê Ebdullah, nexweşik din heye bi destê te rehet bê, ya ji te dermanan çêbike? Na, na, tişkî nakim. Ev tenê? Ev tenê, ev jî ji dest, wekê dibê ji destê bapî kalkê me de yî. Belê. A. Tê bidê de, tê bidê kê? Namê ji te ji diya xwe girt. Berê. Dayika xwe girt. E. Dayika te ji hevjînê xwe girt. E. Ji bavê te girt. Bavê min girt. Bavê te ji kalkê xwe girt. Kalkê te yîne ji kalkê wî xwe girt. Taban. Tê bidê kê? Bavê min gava gida ev nuqtak di vêna de ye. Bavê min gava gida cami, cami qîz a pawî. Çênabe bide xerîb. Gerek yani Çênabe divê ji malbatê be. Ji malbatê be. Ez ê bidim lawkê xwe. Bide lawkê xwe. Kijanî? Çend lawkê te hene? Çend Bi Xwedê ê bixwaze ez ê bidimê. Hîna min ji wan re negotiye. Te hîna negotiye? Na wala. Çend zarokê te hene? Elhemdulillah heft lawik û şeş keçik in. Xwedê bêde. Sax be. Yanî bîra te tu bidê kijan ê tu pê nefkiriye? Bi Xwedê ê ê ez bibînim gi û evaya ev ji ga ji ji kalkiyê me di ev wilo li wecihê xwe yê teala yî. Erê. Bê muqabil e. Belê. Li wecihê xwe yê teala ye vaya. Em ê ez ê bala xwe bidin ê wilo gi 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 gava gi hinek bên cem wan venegerîne. Erê. Wek bavê xwe bê. E. Wek bavê xwe bi, wek pîrka xwe bi, wek kalkê xwe bi, wek kalik kalkê xwe bi a wilo. Kesî venegerîne. İnşallah giştê wek te derê. Zarokê te. Niha bêjin Apê Ebdullah dema tu destê xwe bidê hûn çi ji hev re dibêjin? Em wek dan min. Taban dest dixin dest de dibê mida te li ser dînê Îslamê li ser soz û bextê dinyayê li ser soz çi însanê bê venegere tê karî rabe tê yanî divê tu xwediyê soza xwe bi. Destê xwe din de ka bide. Elo? Ne. Ahwilo. Erê. Ahwilo. Elo bi her destan. Her du û ji hev re dibêjin. Bavê te ciya te ewlo kir? E. Û ji te re got. E, taban wek da bavê min da cami, cami jî wilo da min. E. Her du tilê xwe ewlo dikirin hevde. Destê xwe dixin nav hevde. Ka. Ka qeys bigir. E, mira bi te re bê. E. Ka bîne ji bo temaşevan bîne. He. Ewlo. Ev dibê min ev. Erê. Vê nexweşiyê ez didim te bi ehda Xwedê û bi ehda Îslamê tê Taban ê miqabil wê bê miqebûl. Erê. Te nas kir. Tê çi insan vê nexweşiyê bikeve bê bê muqabil tê bike û bi kêf û bi eşq. Yani bê pere? Û tê bi eşq karê xwe bi kêf eşqa xwe bike. Erê. Te qebûl e divê ez bêm min qebûl e. Gava ez bêm ne qebûl e ne qebûl e. Ne qebûl e. Ama lazim e tu ji dil da bêjî qebûl. Bes te wek ê dibêjî soz e. Soz e. Soz e. Soz e. Soz divê tu soz bide. Eywa baş. Mala te va be inşallah zarokê te jî ê destê te rakin. Sax be. Û mala te va be carek din. Sax be. Mala we jî ava a te jî xweş. Em gelek spasiya te dikin. Temaşevanên me bi rastî jî binêre em bêjin çanda kurdî çiqas dewlemend e. Yanê berê de jî em bêjin hemî nexweşî û derman û yanê xwe bi hacetî derva nedikirin. Di gund de em bêjin çi heba Di gund de ew çareser dikirin yanê çi pirsgirêk heba, çi nexweşî heba, çi derman heba hemî di gund de bû ew çareser dibû. Mala we ava bê. Gelek spas. Em derbas malekî bûne em ê niha sohbetê xweş bi wan re bikin. Lê gotin ew karê wênesazî em bêjin şêwekarî dikirin. Lê bi rastî jî em bêjin derfetê wan bikê çê nebû erin bajara erin pêşengaha çê bikin. Tiştê wan di mal de biçûk man. Rastî jî ev gelek gund îlûmidî ye. Em hêvî dikin her kes karê xwe berdewam bike. Yanê dikaribin dest bidin hestê hev, alîkarî hevdi bikin. Bi her tişkî de. Em niha destpêkê malbetê nas bikin. Merheba ji we re. Ser çava, ahlo Hûn çawa in, baş in? Baş in, sax bin. Sax bê. Behzet. Navê te Behzet e? Behzat e. Ne? E. Û navê keçikê? Tîma. Tîma. Xwedê te bêrê. Keçika te yê? E. Ne? Çend zarokê te hene? Heft zarok in, du lawik û pênc keçik. Du lawik û pênc keçik. Xwedê bêlê. Sağ ol. Niha mijin te karê wênesazî dikir, ne? E. Ev mije yek jî karê te ye. E. Ne? E. Emir vê çi qasa ye? 2030 ev amir simand. Ji 2003 de Piştî wê? Min ersimand. Yani em bêjin dîmenê herî dawiyê çêkirî ji 2003 û heya niha ev e. Ev kî ye? Law kî ye? Lawkê min e. Navê xwe çi ye? Hesen. Hesen. E. Ka li kû ye? Hesen vay. He? Li vir e. Ka Hesen mezin bûye. Ka Hesen were deqakê. Ka ji bo temaşvan jî bîne. Navê Hesen çawa ye? Navê Ela ser çava. Hesen. Navê tu ye? E. He? Erê. Emrê te wê demê tu çend salî bû? Emrê min salek bû. Di vê demê de? E, salek, salek bû. E, mewalîdê ne 2002 ne, 2002. E. Mewalîdê min 2002 ne. Erê, du du. An wê demê tu yek salî bû. Ana bine ji bo temaşevan Hesen min. Hesen kal min kir temaşevan min. Çiqasa baş e. Bavê me re bi xwe fotografî me re çêbike. Çiqasa baş e ne? Erê. Ka hesa te rûne? He. Yani berê te çi çê dikir? Dema em bêjin te li ku derê xwand, te çawa kir? Min li Amir xwend. Min Ricim xwend. Û em çûn Meyrûza salekê min xwend. Belê. Û çûn medresa Hemdaniyê li Qamişlê heta sefê heşta. Te heya heşta xwend? E. Di wê demê de em bêjin te dest bi karê wênesazî kir. E. Ne? E. Te çawa çêkir? Mesela çi bala te kişand? Yani wilo kêfa min jê re dihat. Ez aciz bûm, min dirsimand, ez ewidîm cam ji xwe re dirsimand. Destpêkê te çi çêdikir? Min sûretê heywana çêdikir. Mesela? Teyr, şêr. E. Mesela kê kes piştgiriya te wê demê kir? Na. Kes piştgiriya te nekir? Na. Ji ber wê te karê xwe berdewam nekir? E. Ca dûrê karên bû çê tesrîha dirasa. Melmê dirasa me ana. Ev kara min ma kir. Nema. E, nima vala dibû. Ama hinî ke piştgiriya te kiriba, E, wek malbetê piştgiriya te nekirin? Na. Nekirin. Na nekirin. Bavê te, dayika te? Ê bi xwedê nekirin na. Nekirin. E, ihtimama wan zirûr Mesela te dixwast tu bêjê şêwekarekî navdar. Te dî niha em bêjin gelek li Rojavayê Kurdistanê Şêwekar hene gelekî navdar ne, tu gelek tiştên baş çêdike. Erê. Te nedixwest tu wek wan bibî? Min dixwest, ê îmkaniyatê me tune bûn. Yani ev kara min dikir min fêdayê na tune bû. Erê. Me kar kir, karê yanî miro tu dê bieyîşe. Yanî ji bo debara jiyana xwe tu bikî. E. Erê. Belkî em bêjin hineka piştgiriyê te kiriba, hinekî te dikanî karê xwe jî kiriba. E. Ji ber ku gelek em bêjin li Rojavayê Kurdistanê hunermendê me belkî di sê kara jî dikin heta kan pê debara xwe bikin. Erê. Ne. Em dilêrin hunermendê xelkê yanî diçin karê xwe tenê hunerê dikin, debara xwe dikin û baş jî dikin. Berê. Ema di Kurda de ev tune yanî rastê jî di sê kara te nekî heyat tu nikan debara xwe bikî. Bidabt ew roy e. Tu bê tu dinarê hunermend e, navdar e, tu dinarê diçî karekî hesinkar dikî. Ya jî necar e, ya jî diçî nav erde kar dikî heyat kanibê pê debara xwe bikî yanî. E. Çûm şixul ez gelkî dimam, cara cê meha dimam. Yanî diçûm aliyê Cunûbirret. Diraser wir bûn wê çaxê me selihandin. Salê dora deh 12 dirasa me selihand. Ez dibêjin derase te çê dikin dema xera bibana. E na me selihandin berî mûsim ji bona herin derkev ser. Berî dest pê bikim karê xwe te çê dikir. Me çê dikir ya dorê bi dirasakê diwar diretketim malim. Dibin derase, patûs, bêçer. Berê digotin bêçer, patûs. Ê me digot derase. Derase te dî. Yani her herêmekî nav kirê dikî. Ama giştî yek e. Berê. Erê. Kemar keçika te li te hatiye ew jî? E e ew jî yani e. Lê ê din jî dikin. Na ew tenê. Kezbar ba te. Bavê te li ber te eliman tişî gelê te tişxa tu jî vir û fêr bû. Ez halê xwe elimîm. Tişxa? E. Kesî pişa te çê nekir? Na. Kesekî çê nekir? Na min tenê çê dikir xwe re. He? Min. Mesela di gundê we de kes li heye? Na, kesek li tune. Te destpêkê çi em jin te te çê kir? Çi te dîmen dîn, fotograf dî te çê kir? Min ewla min min yek şêr çê dikir, yek cûka, kevok. Da dûra kes elimî şita çê dikim şekila çawa wana. Dê ka min min temaşevan jî bîne re. Ka te min pêş temaşevan bike. Ev serok e. Birêz Abdullah Celal e. Ka biqulibîn ê din çi ne? Ka. Erê. Ev tu herû çê dikî? Rojane tu çê dikî? Lê tu kengî rû çê çê dikî yani? Emrê min 11 salî bû ez çê dikim. 11 ana tu çend salî ye? Ana emrê min 14 yî. 14? Xwedê te bidê. Sağ ol. Ev çi ye? Ev ayakê bircek bi xweşik bû min got em gotê birismîne. Kaydin. Ev jî bircê be. Erê. Ev jî keçik e. Û devdû bin. Û kûçik. Çawa navbera însan em bêjin xwezayî heye yani. Ev jî keçikek çûçik e, maçik kûçikê xwe dike. Kûçikê te jî heye? He kûçikê me heye bes ez narim baliyê tirsim. Tu jê ditirsê? Ev jî dar e. Çi vayê? Dar e, rê ye. Ne? Erê. Mal e. Baş e. Yani tu tu dema tu diresimîne mijê tu wênesazî dikî tu tişkî dinarî tu dinarî tu tu dikî ne? Ser gogir xwe tişta derdiximê xwişik û ji xwe dirisimînim. Tu dixwazî mesela demê pêş de tu bibî maharatê te hebe? E, ez dixwazim bim ansa risim zî. Ez dixwazim bim mamosta risim. Mamosta risim. Ê niha destpêkê lazim te herê ji xwarinekî xwe fêr bikî ne? Ez ê wilo bikim. Tê bikî? Ez ê wilo bikim. Bavê te piştgiriya te bike. Kesî piştgiriya bavê te nekir. Lê bavê te piştgiriya te bike. Ne? Ne? İnşallah. İnşallah. Ew te got tu tenê. We got cîwê wê jî heye ne? Cîwê wê kanî? Wek te ye? Nanek min. Kanî ye? Hewayê hindir e. Kak banekî min ew bibê. Tamam. Ka rastî jî cêwe giştî wek hevdene. Hinek gundiyê me hebûn. Yek navî wî Reşîd bû, birê wî Mihemed bû. Kesî nas nedikir. Te neza kuja Reşîd bû, te neza kuja Mihemed bû. Keçikê te cilû ne lê ew Na wilo şebhê wana hey bes ne wilo yanî tebîa wana ne wek hev e. Yanî şaş kes şaş nake gundiyê we mesela navbera wan de? Na na xuyan e. Xuyan e. E. Dedi cêwi dibe cêwî. Me de cêw. E cêwî hen dişibin hev, evana naşibin hev. Heta min jin kincê wan wek hev dixwa dike. E. Gelek cêwi wilo Medîne ne. Erê. Erê. Bes wilo heya karê wan jî ne wek hev evana. He. He. Yek jê kêfa êna ji karê malê tî. Kêfa ji heywan eva kêfa êna ji heywana tî. Yek ji yani hin resim wê jî û heywan. Sewala ra tê. Ka cêwê te kanî hat? Çawa ye? Baş. Navê te bixêr? Kîma. Kîma. Wala kamera ji muta maşmayj binerin. Kavar kireke bidim sekinin. Wallah mere qed nizan cêwine. Kêfa te ji heywana re tê? Ji sewala re pez û mirîşka de a te? Bavê te got ji malê re tê. Ne? Tu dixwaze çi bikî di mal de? Tu çi rû fêr bibê ji ciya xwe? Tedî mere her kes ji bavê xwe û ciyê xwe dielimê. Ne? Ê me. Kêfa min ji risim tê bes ez ne wek wê nam. Yanî ewaya bêtir kêfa ji risim tê. Nerê. A te? A me muzîk. Muzîk? E. Wallah bijî ji te re. Ka te yarê çand û nera navenda Mihemed Şêxo? Ê te fêrî bêjî fêrî strana bikin, muzîkê bikin. Kêfa te çi aletê re tê? Tembûr. Tembûr. E. Te dî strana ew tembûra dilê min ew têlê wê qetiya. Tiştê herî baş Kurda da ji bo rihê Kurdî tembûr e. E. Ne? Wallah çiqa xweş e. Logota Kurdî xweş e. E zimanê Kurdî zimanê zimanê dayikê zimanê me ye. Erê. Û tu fêrî tembûrê bibê û şala me te bikim mîvanê xwe yê televîzyonê. Tamam. Tê piştgiriya keçikê xwe jî bike. Tamam. Yek yek di resim da, yek jî tembûrê. Tamam. Soz. Soz. Yala bijî ji te re. Yala bi xatirê we. Em jî dibêjin bi xatirê we. Yala. Spas saeta xweş. Ser çavê. Spas. Temaşevanên me, ev xaniye em lê dinerin ev mala Xelîlê Temo ye. Ev mal xera kirin. Bombe xistinê. Kê we kir? Di 2015 de em bêjin DAIŞ derbasî vê herêmê bû. Di vê demê de jî xwestin gund vala bikin ji milet. Yekser berê xwe dan mala. Mala Xelîl teqandin, bombe xistinê. Lê xwedê xwe em bijin li Qamiş rûniştine. Miletê gund ji xwe em bijin gelek berxwedanî jî hat kirin. Yani hin milet got kî derbas bê mila derbas bê em ji gundê xwe ber nadin, em ji gundê xwe dernakeve. Hesên merheba ji te re. Tu çawa ye? Sax be. Ev mala Xelîl bû. Rast. Ne. 2015 de DAIŞ xera kir. Rast e. Wê demê wî li gund bû, li wî ji gund derketin. Em em li gund bûn, gava derbas bûn em ji gund derketin. Erê. Û em lê vegeriyan. Di gund de wê demê de kes ma? Erebê me man. Nêzîkî ereban hebûn wê çaxê. Bes kurmanc xwe kiribûn dijmin û miletê ve de gelkî yanî bi hevala re alîkar bûn. Yani Ji ber ew vî jî tiştî. cihê xwe di nav rêveberiya xweser de digirtin. A, taban. Yani di nav hêzê xwe yê eskerî de bû. A, rast YPG, YPJ bû. Ji ber ku hemû zarokê vê herêmê ne yani. Rast e. Ji bo vî tiştî jî ki xaniyê me apê me Hecî Xelîl ficirandin. Belê. Wekî din çi qasa di vir de man wê demê? Kî milet yani? Na em bêjin DAIŞ. Hatin ficirandin, newêribûn li vê demînin. Ji ber gelek muqawemet vir çêbû ava ya xeta temas hat hesîb. Axir xet ji Dewaşa re bû. Me nehişt derbasî vir bibin ille sibeha derbas bûn. Şev tim û dayê me haristî dikir û derdiketin çolê. We parastina gundê xwe dikir? Bi ro hatin fuwa çêbû, hatin ficirandin û çûn. Me xwe da alî ketin vir û bi şev li vê diçûn. Ji xwe saetkê li vir nema. Wê demê de em ji miletê gund wan jî yanî parastina gundê xwe dikir. Em me parastin ke her êvar Navber we de şer derdiket. Her fetre û fetre. Erê. Her fetre û fetre wa jî davêtin. Û di gundê we de şehîd jî çêbûn. A rast çar şehîd Diyar Temoyî, Hogirê, Hevalê û Harûn, Şehîd Harûn. Hezar rehme li gora wan bê û şehîd caran bire. Şehîd nam rast. Erê. Çiqa em bêjin win car din har gundê xwe ne. Û em li gund in yanî em ji gund dernakin. Wellahî yek ji me nemîne em dernakin. Û yekî ne parastina gel wê demê xwe gand we li vir. A a xwe gandin me û parasa me jî kirin em bi hevdû re bûn. A. Min bi hev re bûn. A. Heya em bêjin DAIŞ vê hermê giştî derket. Heta dikare em bêjin yanî diyar temo li Dêra Zorê şehîd kir. Dîban. Bi hevala re ji pişta hevala xwe bi xwe nadin ez ji pişta hevala. Daeş nema. Di Kobanê de ji kes hate yekemîn di Kobanê de bû heta dawî de jî Dêrizorê bû. Rast. Belê. Şehîd Ticara Namir em spasiya te dikin. Ka berberekî we jî li vir heye em ê here ba wî jî. Baş kirim. Ne. Rast. Berber navê xwe çi bû? Berxwedan. Berxwedan. Tu zanî te tişêniya bîra min. Em li gund bû berê merheba ji te re dest pê kê. Serçava. Çawa ye berxwedan? Merheba ji we re. Navê te çi ye? Dîmes. Dîmes navê te? Elî. Elî. Navê we çi ye? Navê min Samal. Ne te? Loran. Zanî te çi ne bîra min. Em bi zarok bûn bavê min berber bû. Yani çawa ne berber bû yani tenê ji bo zarokê gund. Erê. Em disekirîn. Em her yek du yekî disekirîn heya pirê me gişta çêkira. Te jî eyne berengî kirî. Te jî xweş. Te berberê di gund de te demêje tu bajar berberê. Xwedê ez li bajar bûm. Yanî ji te re bêjim sê meha ez li bajar fêr bûm. Jê pê diz hatim gund. Ez hatim gund hîna ez ê salonê ji xwe re vekim. Hîn venekiriyê ez dixwazim porê zarokê gund ê mezina kî bixwaze porî çêkim ez çêdikim. Tu çêdikî na? A. Ê baş e. E ha te ew çêkirî pirê wî? Egîd. Egîd. A. Baş e. Ê ev viro karekî rastî jî meraq ha karê berberqî ne her kes kanê jî bikî yanê. Belê rast. Fen û xweş. Ji ber ku rojane pêşketin tê de heye di pora de. Belê. Ne? Lê. Belê em bi zarok bi bes em pirê me çê dikir digot a na tu dinirê zarok her her modêlan dibêjin ez nizam navê modêlan çi ne. Belê wilo ye ana te bêje qesa Emrîkî heye qesa tedrîc heye tedrîca yek heye tedrîca sifir heye a wilo ye. Erê. Klasîkî heye. Hîne? Ha keçika çê dike? Lê te ne keçika nizane. Na birê min a keçika çê dike. Birê te kanî ye? Birê min li Kurdistanê başûr. Navê xwe çi ye? Serxebûn. Serxebûn. Ew ê keçika çê dike? A. Wê me zivê dike ê. Nav keçê ye. Niha dema dema pêş te tenê gund kar bikirê te her bajêr. Xwedê ez ê li gund bim. Gund ne? Ez dixwazim yanî ez li gund bim. Vê dekê çawa ji te re bêjim. Ez dixwazim yanî tişkî hedîs li vê dekê daxim. Baş e. Meriv gundê xwe bê karê me re hebê pir baş e. Ne? Belê belê. Ê baş e. Ka te kengî ji bo tu porê min çê bike? Ana ez ê porî xelas kim zêde. Lê kam li me de bisekine. Heya niha porê min çê dike. Berê makîneyê evê bi desta bûn. Porê me giştê li Erê. Ne? Heya ana hene. Bes kes nema istemal. Em ê niha porê xwe çê bikin. Temaşevanên me me re bin. Ez ê porê te çêkim dûr zî îna bikem lî. Yala dê. Aciz nabe ne? Na na. Te aciz be gido. De yala. Dê. Em diçûn me dixa dikir, em bêjin dema em diçûn cem berberê gundê me, em av ava kaniye bû. Em em cem berber de dikir, me xwe dikir wê avê. Berê berê dema yek dibû zave nediçû ba berber. Berber dihat ba wî malê. Bi daf û zirne bû, gundî dihatin derdora wî, purê wî jê re çêdikirin. Ne wa bû? Berê. Stran jê re digotin heya purê zave çêdikirin. Jê re stran digotin. De zave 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 mal şên û malikave. Walla kêf kêfa zava bû. Zava li mal rûdinişt, jê re berber dihat malê bi daf û zirne û bi stran. Hevalê wî stran jê re digotin. Xwedê. Tê bîra te ev tişt lê nayê bîra te. Na nayê bîra min. Na belkî ev tune bû. Ba me hebû wela gelekî xweş bû. Bi Xwedê yanî her keskî wek te ku bê ez bêm porî çêkim wek te ji min re bistirê û çikî bikî ne ez ne teebim. Ne em ê her were ji te re strana bêjin. Ser çava. Wilo şertê xwe dîn. Bêje ê min re ez ê porî çêkim ji min re stranekê bêje. Xelas. Wilo bêje. Gundiyê xwe re bêje. Têk çêkê kerem ke. Ka min bi dest te dabê? Ena purê min çêkê. Temesvanê me ya ezîz. Em li vir jî navê berrema ax welat. Îro me bi hev re gundê Amir jî nas kir, Amira mezin. Em spasiya berxwedan jî dikin. Em dawî dihatin ba berxwedan jî. Me gongên purê xwe jî cem wê çêbikin. Û ev keçika delal jî li kêleka min e. Em xatir bixwazin. Dê. Xatirê we. Heya heftekî dîsa em ê bera bin.